Bavê şeş zaroya ye û berî şeş heyvan koserê birîna seramîkî di destan de şikest. Çavê wî birîndar bû. Ev her du pirteş çavê îna der. Şeş niştegerî heta nû ket kirîn û yek ya mayî. Pê çê nabît biket. Dîske saroxê elmas şikest pekiya çavê min yanî çavê min rastê hemî peqand. Yanî jinikê ve teqrîba heft emeliyata şeş emeliyata min çêkir ev emeliyata heftî ye. Yanî ev emeliyatek dî jî mayê 75 reqat kelifê yanî rastî wed'ê min gelekî teban e. Şeş zarok şikira min dane wed'ê min yanî gelekî teban e. Yanî ez hêvîdar im çi kesê xêrxwaz çi kesê dewlemend çi kesê bikarê alîkariyan bike mala wî ava. Yanî ji ber ez bikarim karekî şolekî bikim bo va şeş biçûkê min hene ji bo va zaroka erê wella. Şeş heyve kar nekirî. Debara jiyara wî pîviya xêrxwazan ve ye. Hevjîna wî kizgirî û kete hefkê û hewarê xwe gihandine xêrxwazan. Ne em nefsiyen mirtah in û ne cesediyen û zarokê me jî yanî heta ne mirtah in. Erê wella. Xwedê jiyana me bi xêr xwaziya. Wella hinek xêr nal me bikin em dixwin. Xêr nal me nekin em jî wilo. Halê min ji bin nîne xweş e. Hûn wed'ê mala min dibînin. Xwedê heta yanî min biçek şement wa yanî paqij nîne min zên hemî ax jê çê. Mehêdî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji sala 2013 li kempa Domîz dijît. Jiyara wî li ser kasibiyê ye. Lê piştî hingaftinê ew jî nemaye. Eger niştegeriyê bû çavê xwe neket, rengê heta hetayê ji dest bidet. Heyder Doskî Rûdaw, Kempa Domîz.